Gelî guhdarvanên hêja careke din bi bernama Xemla Hunerê êvara we bi xêr û geş be, hêvîdar im hûn baş bin û rehet bin. Ji xwe îro mêvanê me jî qedirbilind in, ji bajarê Dêrika Rengîn in, li Kelha Berxwedanê li Rojavayê Kurdistanê koma kevneşopî mêvanê me ne, em bi xêrhatina we dikin yek bi yek ji wê de ji Dêrikê hetanî Amûdê. Hûn çawa in, hûn baş in û rehet in? Walla tu sax bî, em baş in. Em we dibînin em gelekî baş in. Gelekî spas, dîsa em spasiya we dikin ji bo hatina we. Her hevalek kare xwe bide nasîn, ne hewce em nava bêjin. Kar her hevalek cem te heval Hazim. Hevalê Hazim Derwîş endamê Meclisa Xana Serî. Belê, di koma kevneşopî de hûn cihê xwe hûn cihê xwe digirin. Ez jî Mizgîna Îbrahîm im ji Dêrikê. Em jî yê kevneşopî ne û em yê hêzê cewherî ne jî. Ser sera ser çava. Elî Hacî Ji xwe zaten em hewa spas dikin Rado Orkêş û em îro kirîn mêvanê xwe. Em pir kêfxweş in. Gelekî spas. Em her li rêveberiya dengbêjî di komê de dikim hem perwerdê di navbendê de didim. Belê. Car dî ji bo wiha silav û rêz. Ez jî Suad Mistefa têm naskirin Yadê Suad Meclisê Malbatê Şehîda di cihê xwe digirim û koma kevneşopî de jî cihê xwe digirim. Gelekî spas ser sera ser çava. Ka berî em dest bi nîqaşê çandê bikin behsa wek em bêjin mijarê koma kevneşopî yan jî di urf û adatê menî kurdewarî de em em stranekê yan jî dengbêjîkê em ji we guhdar bikin. Ez jî stranek ji bo Demê Rêbertî ji Şamê derket. Belê. Berî wî dan cihê mafê însanetiyê dewletên Ewropa. Ji bo derbasî dewletê Ewropa bibe qaş û dibêjin mafê însanetiyê tê de heye. Ji bo pirsgirêka Kurd bi we re were nîqaşkirin û heqek û hiqûqek yê Kurda jî di wê de de were naskirin û hinekî heqê we jî di ber çav re were derbaskirin. Lê ema mixabin min dît ew însanetî li dinyayê teva nînin. Ji ber welê demê Rêber Apo çû min jî helbestik ji bo çûna wî Şamê derketî min ji bo Rêber Apo çêkirî. Cehêrî yeman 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 Felekê yeman xayînê yeman bêbextê yeman Wezê bikin ya mala xwedî şewitî diket ama di palê de Çawa pîlanê navdewletî danîne tê de, pîlanê navnetewî li ser serê Rêber Apê min girêdan lo. O yeman, yeman, felekê yeman, xayînê yeman, bêbextê yeman. Xwezê bi şama şirîn diketa ma di kortê de Çawa şeveka nîvê şevê pê derê bera payê min kirên teyarê de Berê wî dane dewletî Elmanî Ewropa cihê mafê însanetiyê tê de ye Wezê dên û bala xwe didimê mafê însanetiyê li dinyayê qet tê nînên. Ji ber welê destê rêbera pê min bikem baxa qeydan û zincîra dişêdînên. Çavîkê qehremana bin kem baxa wê şaşê de dilefînên. Laşikê mêran û mêrxasa bi dermanê kem baxa kîmyawî dirazînên. O yeman, o yeman, felekê yeman, xayînê yeman, bêbextê yeman. Berê wî didin Îmraliya mala xwedî şewitî, tenê cihê rêbera pê min nîvê behrê neqeba çar dîwara de datînê lo. O yeman, bêbextê yeman, xayînê yeman. Xwezî wezê bibama teyrekî bazihî li azmana. Mênê çeng û baskê xwe bihejanda wezê bigerama li çiya û li çiya û deşta û li zozana. Mênê berê xwe daba Îmraliya mala xwedî şewtî danî bar ser sexfekî bana. Mênê sexfê rêber apê xwe bişkanda binêkran û bidênana. Mane ji xwe berê ew e şer berê berê şervan û vaqimî tana lo û yeman xayînê yeman felekê yeman bêbextê yeman. Bêje bêrên birên rêber apê min birên. Bi milyona lê mesref kirên tenê cihê Rêber Apê me Îmralî neqeba çar dîwara de çêkirin loy. Axwezê dikim qêrên û hewa li vê dinyayê tenê bînin Rêber Apê min bînin. Bila wezê nefesekî ji hêlim û bêhna wî bikşîneyê. Hingî min bikin sedeqe li ber linga bigurînê lo. O yeman, o yeman, felekê yeman, xayînê yeman, bêbextê yeman. Wey deng û hestê te saxbiya dê. Azadî ji bo Rêber Apo bi rastê jî rêberê me em çi bêjin di derheqê wî de belê em çi bêjin derheqê wî de di helbestê de yan jî di dengbêjiyê de yan jî strana em heqê wî nanadêne. Em ana hevkî vegerin behsa hûn karibin wilo kurt û cewher te dî mijar huner yani bêtirî xwe stran hevkî behsa koma xwe bikin û çawa tên gel hev. Yadê Suad, Heval Mizgîn, Mamo Heval Elî. Bine kî ji we bersivê di çawa kar xebatê wenî koma kevneşopî li bajarê Dêrikê. Kerem kin Heval Elî. Tê bersiv bide. Em koma kevneşopî me ava kir sala 2000ê. Belê. 2001 me elan kir. Me dest kar û xebata fermî kir em derbasî Newroza bûn. Ev koma kevneşopî ji bo kevnetor û cil û bergê kurdî xwarin û vexwarina kurdewariya kevn, alav, alavên parastinê, alavê xwarin û vexwarinê, hemî tiştê girêdayî çanda xweza, çanda xweristî Belê. Ku xwediyên wê kedê çûn ber ser dilovaniya xwe em bejna xwe li ber wan ditewînin. Em deyndarê wan e. Ev komanê jî me ava kir û me hinekî lêgerîn kir li cem îxtiyarê xwe hem dengbêjî û hem govendên giranî ji bo keda wan nemire ew mîrasê wan li wan vegere. Belê. A di dua ji bo nifşên pêşerojê ciwayên me jî fêrê çanda xwe ya xweza bibin. Fêrî vê çanda kevnarê ev qas zengîn ew çanda ku dijmin jê ditirsê. Belê. Mînak jê dema derbasî Efrînê bî dagirkerên Hirçihov destpêkê êrîşê pîkerê Kawayê Hesinkar kirin. Rast. Ber çavan me dît. Vêca yanî em deyndarê wê civaka xwe ya kevnar in wa dapîr û bapîrê xwe em xwe deyndarê wa dibînin ji ber wekî me dest bi kar û xebatê kir. Belê. Me got hinekî belkî mîrasê wa li we vegerîn. Her bijî saet xweş heval Elî. Ka em li stranekê dijî guhdar bikin. Belê ez Destpêkê de ez ê çend xebera li ser ya stranê bêjim. Kerek. Nû çawa strana henê ji ber çawa çêbiye û ji ber çi çêbiye. Belê. Koçer diçûn zozana. Diçûn zozana qûnax qûnax diçûn. Rojekê gihan erdê Ehmed Begê. Belê. Gihan erdê Ehmed Begê, Ehmed Begê jî ilmî tê ket birek siwar xwe re siwar kirin û hat nava. Hat nava yanî ne bi xêra malê dinya ye, ne bi ew e welê meyzan di nav wê êlê de yeka di nav wa de ye. Yekî tannik e, xweşik e, weke berxikê ji vayê êmlika ye. Pê li hêkê pepûka dike hêkê pepûka di bin wê de naşkin. Belê. Navê wê Siltanê ye. Eva hine jî dergistîya pismamê xwe ye. Ehmed Begê dest danî ser Siltanê. Got eva henê li cem min bê heta hûn zozana vegerin. Ev li cem min êsîr bê gerewa çûnûhatina we heta hûn zozana vegerin. Heta hûn zozana vegerin. Nikarînî de Siltanê bir. Siltanê bir kir di qel'ê de derî lê girt û ji xwe koçer çû. Siltanê avêt ser xwe. Belê. Kerem kir. Sultanê, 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 Sultanê oy û Sultanê, Sultanê, Sultanê Şayê Bazînê şarekî wê duê da oy û şarê Bazînê şarekî wê duê da oy û bejna Sultanê tak rihana di mêrgê da oy û min dî Sultanê bi tepa bi şeqama li çokê da Li kabê dawê û hêstra dibarînê weke bê û baranê di ser bejnê de oy û divê bila mala bavê min ê xirabe bê konê pismamê min ê şewitî bê oy bila agirekî pêdo gurî bikeve mala Hesê Begê dayê Ere çawa wezê kirina bertîla koçerê Hesenan û Heydera oy û wezê sîr danîme di kelhê da heta salekî dî koçer vegerin di deştê da oy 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 derabe wezê sîra destê gêwirê ha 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 hî. Şarê Bazînê şarekî li wî banî ay û şarê Bazînê şarekî li wî banî û min dî Siltanê bixçika cila sebeta çekar berxwedanî û girê dabû kirasekî torê tor kitanî serda berdabû zibonekî şamî û girê dabû qeza qendelî eraneka zêra di pozê xwe de danî û digo bila mala bavê min ê şewitî bê agirekî pêto Gurî bikeve mala Hesê Begê de oy û çima wezê wê sîr danîme di kelhê de heta salekî dî koçer vegerin di deştê de oy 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 derame wezê sîra destê gêwirê. Kurek yê Hesen Paşa heye. Jê mekruhtir di dinyayê de nîne. Yekî sermezinê serkerê bêvilker e. Ew jî û di sê hevalê xwe di şarihê de dimeşin. Belê. Çavî wilil gelê dikevî. Lê nêrê ya Rabbî subhanallah ji Xwedê re. Yeka di kelhê de ye, di şibakê re li ber şibakê ew ê haş xwe nîne. Yekî wek limpekî ye. Langor dibêje dirm li wê erdê dikeve. Hevalê wî di bazinê de di rahijinê de hinek av li wê cihê wî dikin dibin malê. Rih pê de tê çê cem bavê xwe. Bêje yabo dibêje ha. Bêje ew kî ye te êsîr danîn dikel hê de. Bêje kurê min Sultanê ye. Gerewa koçer e. Bêje Allahu emanullah. Yan tê herê Sultanê ji min re bixwazê yan ez ê xwe bikujim. Belê. Ê Sultanê pê heza. Şarê Bazînê şarekî baqotirî şarê Bazînê çarekî baqotirî Bejna Sultanê weke tak rihana xweyî kirî Gender li pasê nemirê debû lêvka xeza Semerqendiya Wela wecê vê keçikê weke derîkî ji va deriyê eyn nekirî Oy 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 derava wez wê siya destê gewirê Ya hay. Wey dengê hostê te sax be, bi rastî jî dengbêjiyekî pir xweş bû. Ev heqîqet e yanî dengbêjî te dît mamoste Elî jî got yanî em dixwazin kevne şopiya xwe çanda xwe biparêzin bi hemû renga û çîrokê min î berê jî hemû waqiek yanî ber bi çav bû. Ev jî bûyerek ji bûyerê Siltanê û Ehmed Begê û em werin cem heval Mizgîn. Em Heval Mizgîn di koma kevneşopiyê de dizanî yanî em bêjin di xebatkarê me nî em bêjin di irf û adatê me nî berê de em dibijî astengî hebûn di wî milî de di aliyê dengbêjiyê de taybet li ser jinê yanî jî ew tundiya ku li ser jinê zilma ku li ser jinê dihat kirin Dema damezirandina Partiya Karker û bi fikirê bi saya Rêbertî, bi fikirê Serok Apo jin êdî xwe azad dît. Rast e heval. Em hebikî têkevin wê mijara ku hûn çawa meselen wek hereketa jin yan jî dengbêjî jina kurdewar ji wexta em dibêjin jina kurdewar em pê serbilind in wek civak giştî jî. Ew zilm kariya ku li ser li serê we di wê demê de û û ana ev derheqê ku em tê dijiyan dikin her tişt derfet vebûyî mafê jinê êdî azad e, serbest e bi kar xebatê xwe bi pêşketina xwe di hundirê şoreşê de yan jî di civakê de pêşketî. Em karin di wê navberê û vê navberê em bi hev girêdin. Hûn çawa dinirxînin, hûn çawa dibînin? Ê rast e heval carê yanî insanekî nikarîbû ji beriya mesetê partî çêbibê û heta niha jî hinek miletê me heye paşketiye dibêje eyb e pîrek yanî strana bêjî. Eyb e mesetê derkeve ser televîzyona û derkeve ser qenata û û xwe evdî bikî. Yanî çê yanî dema partî derket piçikekî insan pêş ê xistin. Yanî keçikekî newêrîbû mesetê, pîrekekî newêrîbû ji mal derkevê. Zilm hebû, tedarî hebû nav miletê me de û hê jî nav hineka de heye. Lê vêce çê yanî partiyê însan pêşê xist, çavê me bel kir, em pêşê xistin. Belê. Zilm ser jinê rakir, tedarî ser jinê rabû. Belê. Ha ji vê yekê heval. Yani ana îca hebikî behsa xwe û kar xebatê xwe di hundirê Koma kevneşopî mesela wek hûn û mamoste Elî û heval Hasim hûn tên gel hev tu yadê Suad wana hûn çawa karê xwe yanî berdewam hefteyê çend cara hûn tên gel hev hûn çawa karê xwe bi hevdu re meselên di aliyê strana de di aliyê dengbêjî de provatê we meselen rûniştinê Her fetre mesetê carna pêşema heta pêşema carna mesetê esbûyê heta esbûyê Wê bêjne me werin em ê li hunera Dêrikê lev gihine hevdû. Ew çanda Dêrikê belê. Û em ê li wê dê strana bêjin û em ê. Ê tamam kam yana stranekê ji te guhdar bikin. Tu hazir e? Ê kerem kin. Re eman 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 ax lê eman eman Walê helo çiyayê Ere teru sorê axlê sinksê piyê Ala henek û laxir diyêm nû helo karebe çûne berê sibê lo sibe wezwê Remnê gotê rêjê dila ya aqlê naçê mila rêjê dila lê naçê mila Alakanîka gundê me derketo Aqlol berkê birayo Alem dî heloka reben çavê desteyê cêraya axlê yek sê tilaya Bêje kurko dîno tê bela xweşmîn bekaya Lo ez dest mêjêm lo rûkêm şilo Wala parvî çaxî tê ramûsanek rûkê rastê dabû Hêcî cihê ramûsanê loş parvaya kula Ere eman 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 Axlê eman eman. Walê helo çiyayê Em ne gotî navê gundê mala bavê Aylê te merdê Alem ne gotî sê swar swar bûne çûne ya xarê Axlê çûne ya cerdê Alem ne gotî salam ne teqhê Libya ya Waxlo sala ya heftê Alem ne rabusana xeta simbêlê te dayî Axlo zdina hêlên lo tibkê merdê Ere eman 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 Waxlê eman eman Lê ji derd û kulê lo çiyayê Saeta xweş. Deng û hestê te sax be. Gelekî xweş e. Gelekî gelekî spas. Mamoste Elî, heval Elî, bavê Adilê Delalî. Em ê bên gel te. Ana hûn xebatê çandê taybet em ê li ser bajarê Dêrikê yan jî di herema Koçerata de. Hûn çawa hûn çawa dibînin? Pêşketin heye, parastin heye, erf û adat yan jî di aliyê dengbêjî dî ev tiştana êdî milet fêr dibin yan jî hîn mayî, hîn di şûn dimayî? Kerem kin. Temam. Keremdar bî. Hevaliyê me ji xwe me got ev 20 salê me derbas bîn ev komanê me ava kir me hinekî gurava xwe dît me erkê xwe dît ev gurava hinê me rahiştî Erê zaten em her endamekî belkî em sazînî dî de jî kar dikin lê em mecbûr in em deyndarê dapîr û bapîrê xwe ne. Ev çanda me de di navenda Dicle a Dêrikê koma kevneşopî du beşê xwe hene. Belê. Yek jî govend e, govendên giranî ne ew jî. Em dev dibêjin û dev berde digerînin Digerî, govende digerî, belê. Belê. A di duy dengbîjî ye. Dengbîjî ji xwe zaten corê wê pir in. Yanî pênc corê dengbîjî yê resen hene. Zaten her corekî çilyeqê wê jî hene, şaxê wê jî hene. Belê. Vêca ev wek te kerekê dengbîjî tevayî dengbîjiyê bûyerê xwe hene, hedesê xwe hene. Çi di aliyê evînî de bê, çi di aliyê şahiya de bê, çi di aliyê reşiya de bê, çi di aliyê teranîmê dînî de bê, çi di aliyê peyzok û heyranok û lavjok û her wiha. Yanî her mijarekî û her her dengbêjî jî wextekî salê tê gotin. Belê. Yanî em bêjin dema bihara wextê evîndarî ye. Wextê havîne wextê kar û xebat e. Wextê jivistanê her du çilê jivistanê bêhnvedan e. Wextê stranê koçk û dîwanxanan e milet lev de kom dibe. Xwesteka me destpêkê jî me got yanî hinekî civaka me çanda xwe dûr ketiye ew çanda ku dijminê me tehdayî lê kirî. Dema serhildanê me ditefîn pê re çanda me jî hem diha dizîn hem zeîf dibî. Dema milete dî koçber dibê hinekî çanda xwe bixwazê nexwazê tehdayî tê ser. Vêca em niho Civaka me me qebîl dike bi rastî dema şevên dengbêjî em çêdikin milet jê hez dike lê guhdar dike heya ciwanê me jî hinekî em bijin belkî inşallah keda me beyhude neçe. Saet xweş. Te xweştir. Ya de saetê dengbêjî kevnar bêjim ez te hebî. E tamam. Ji xwe me got dengbêjî em komeke me neşopîne. Ez ê dengbêjekî wek bîlîte em hem bêjin bîlîte hem bêjin giranî. Belê. Ez ê bêjim û ez ê hinekî welê kurt ez ê nevaroka yê şirove bikim. Kerem kin Ev bîlîta dinyayê biyara wê çawa çêbî. Camêrek kurekî wê heye wê bêxê zava wek erf û adetê me yê berê. Belê. Dema êvarê te dî berbî dî çûn mala bûkê û gîskî xwe bi xwe re dibirin û şîva xwe çêdikiran. Dest û lingê wê hina dikirin, sibî cihazê wê lê dikirin tanîn û bi şira bira zava jî roja dî zava dibirin ser û rihî dixwesandin û dibin serşoyê cil û bergî wî lê dikirin û stranê wî jî hene ew cida. Dema bice ew çax tê babê zavê dibêje diya zavê ka hên deng kurê xwe bike Yanî wexta xêlîvanê me were ma ev kur îro ma dixew de. Belê. Ê diçê li heyfê ser dirakinê rê kurekî emrê xwe dikî. Vêca ev strana dinyayê li ser wê hatî. Kerem kin bavê Adil. Dinyaya yê yar dinyayê yar herî dinyay û dinyaya yê bêmirwetiyê pîçî û fenay û dinyaya yê bêmirwetiyê Pîçî û fenayay Têbkeye mêj û taetê Yar herî dinyay Tirsaya meş qiyametê Yar herî dinyay Tirsaya meş qiyametê Rêz rêzî manayan û Emrê ço hêdî nayê Yar herî dinyay Emrê ço hêdî nayê Kwêr bike zavay. Dinyaya xana dêrê de ye yar herî dinyay. Û dinyaya xana dêrê de ye pûçî û fenay. Xan dinya ye. Kerwayan hadanî tê de ye yar herî dinyay. Kerwayan çû xanmat rê de ye rêz rêzî malayan û Çingaya pêştî malan û yar herî dinyay. Çingaya pêşa malan û pûçê û fenay. Keçikoyok dirêsê teşyokê sêh bêska dihejîne. Keçikoyok dirêsê teşyokê xwêr xwêrê jê tîne. Dostaya me kîj hemyane ye wesmerek şîrîn e. Dostaya me kîj hemyane ye wesmerek şîrîn e. Wey deng û hestê te sax bû bavê Edil. Ew jî dengbêjiyekî pir xweş bû bi rastî. Ya de Suad me bên gel te. Pirsa me ji xwe wextê me jî zemanê me jî teng bûye. Em ê pirsa xwe ji te bikin tê bersifê bide û dûra jî her hevalek daxwazê wa bangê wa ji bo milet û îca stranê bi hev re ê dengbêjî wek kevneşopî em ê bi dawî bikin. Ya de Suad ji xwe em Ev 13 salê me ket sala 13 de em ketine şoreşa pîroz, şoreşa Rojava. Hûn çawa li almilê çandê yan jî di aliyê strana yan jî em bêjin di aliyê dengbêjî de, di aliyê şano de hûn çawa dibînin? Ji xwe em dîsa spas dikin ku em bi riya radyo hewa dengê xwe bikînin cîhanê Gelekî spas û bihêlin kevneşopî Û Ebû Adil gelek tişt anîn ser ziman, em jî tevil dibin, em bi dinyayê bidin naskirin ku em hene û em ê xwedî li kevneşopiya xwe derkevin, em turasê xwe winda nakin. Me jî ji dê û bavê xwe, me jî ji kar û ixtiyarê xwe. Ema şoreşa Rojava yanî demê hate destpêkirin û hate demezrandin, Ji ber taybet jî ez karim ser jinê bêjim ku cihê xwe çawa tê de girt û jin çawa tê de pêş ket û jinê çiyê xwe li kwîdê hinda kirbî û li kwîdê dît. Kerem kir. Keremdar bî ji ber yanî wekû jin ev kevneşopî bêhtir stran ji hemî ser jinê ne. Belê. Û kevneşopî bi xwe jî jinê daye avakirin. Belê. Daye avakirin hem bi hêza lew û lendana dihejand, hem bi rêya ew meşka dikeyand, hem bi rêya ew palehiya dikir, hem bi rêya ew bêriya dikir, hem bi rêya ew teşiya dirist, hem yanî hemî cûr bi cûr hemî rengê xwe ê çandê ê çandê jinê ev çanda henê dest pê kir û nehişt ku hinda bibe. Belê. Ez xwe jî yek ji wa kesa me dayika min carekî cil dişûştin cilê me ditewandin û bere digot û bere dilorand û digiriya. Belê. Min jî ji diya xwe re got yadê tu cilê me ditewînî tu digirî. Ji min re qisetik yê xalê min got. Xalê min jî sefê dozdehê cema dibêjin lîsê. Belê. Yanî ez welê kurtî bêjim dibêje birayê min ji medresê hat kitêb desta de bî ji min re got kitêbê min dane sekretonê de. Min jî ji birayê xwe re got tu şipiyayî ez rîniştî me. Ê ji min re got êşik ketiye serê min de elmuhim min rabî kitêbî ji dest girtin kirin sekretonê de yanî mektebê de. Belê. Got ez bezim cem diya xwe got heta me bihan me ereba anî û me kir bir xestê me ji wir ve mirîtî anî. Ê min digot ê welê jî ma çi ye qey yanî eva sed sal e, 50 sal e, ka çend sal e tu hê lorka dibêjî tu cilê me tewînî tu digirî ji bo xalê min. Belê. Êca ew hişt ku ev kevneşopiya me hinda nebe. Me jî hem ji dest wek dubare em dibêjin ji dest dêwbavê xwe, ji dest kal û extiyarê xwe ema di şoreşa Rojava demê hate destpêkirin. Belê. Hêdî jinê û taybet jin û mêr bi hev re. Destek tenê ji çapka nade. Rast. Destek tenê çapka nade hêdî jin û mêr bi hev re ew tişta ku bi hezarî sala hinda kirîn dengê ixtiyara bab û kala mayî wicûdê de lê hatî girêdan weke bêxî çantakî de sihaba wê bigirî di hatina şoreşê de hate vekirin. Hem hêla birîndara hem hêla Mesela gaziya hem hêla şer hem hêla koçberkirinê. Hem di hêla çandê de. Hem di hêla koçberkirinê de hem di hêla çandê de hêdî ew tişta ku lê digere û ketî çanta de devî hatî girtin di şoreşa Rojava de devî vebî. Vebû û zindî bû. Û zindî bî. Belê. Dema zindî bî ew tişta lê digeran di şoreşa Rojava de dîtin. Belê. Wexta dîtin hêdî xwedî lê derketin. Xwedî lê derketin em jî dibêjin weko dayik, wek dayikek dayikê Rojava û ji bajarê Dêrika Mihyedîn a bajarê Şehîda. Em jî dibêjin qeder imkanê xwe em ê vê kevneşopiyê biparêzin û em ê dengê xwe bikihînin dinyayê ew nifşê li pey me were yê pêşerojê ku tê de jiyan bike kevneşopiyê xwe hemî renga cil û berga bigire, deng û strana bigire, awaza bigire. Xwezayê bigire hemî rengê xwe tê de bibînê ku hinda nebê. Gelekî spas Yadê Suad. Ji xwe me got yanî ez bawer im deh deqe ribik saet bernamîjê me mayî. Her hevalek banga wî ji bo milet daxwaziya wî banga wî dixwaze çi bêjî ji bo gelê xwe. Em cem te dest pê bikin heval Hasim. Ez jî dibêjim milet tev de hevdu bigirin. Îro roja me hatiye. Em hêvî dikin hevdu bigirin, destê xwe bêxin destê hevdu de îro roj roja me ye. Ev roja henê divê em bernedin. Gelekî spas saet xweş. Heval Mizgîn? Heval jî anî ser ziman ya min jî weke ya wî heval. Yanî em hemû miletê me destê xwe nedine hev. Em ti cara jî ser nakevin. Em jî dixwazin em serlê yanî em destê xwe bidine hevdû em jî weke gotî tiştê me jî çêbin û em jî pêş bikevin û xûneva şehîdê me jî berhode neçê û weke gotî teba berhode neçê û tişta ku me kirî yanî şehîdê me miqedesin cema heval. Belê. Û weke gotî ev 45 salê wan e ev karê û ev xebata hedanî erdê û em pêşê xistin çavê me belkil û çavê vî miletî ber kirin. Em jî dixwazin weke gotî taba wa jî berhode neçê em jî pêş bikevin em jî bine xwey dewlet em jî bine xwey her tişt. Belê spas gelekî spas. Te dîsa careke din em bi xêrhatina Koma Kevneşopî ji bajarê Kelha Berxwedanê ji bajarê Dêrikê em dibêjin we hûn ser sera ser çava hatin îdî em ê berê xwe bidin gel em ê xatir ji wa bixwazin lê berê em xatir bixwazin spasî ji bo Koma Xemla Hunerê Ferîd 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 Mihemed Mihemed ji xwe îro Ferîd jî ser kontrol e spasî bi taybet jî bo Ferîd bi rastî û spasî ji bo Hêzil jî alîkar bi Ferîd re û spasî ji bo montajê Baran jî. Di wê navberê de ana em ê rengê koma kevneşopî ca guhdar bikin hem di orta mêr û jin de. Ez ê we û ê temaşevan we li gel hev bihêlim deh deqa hetanî ribik saetê jî bi we re yî hûn ca serbest in. Hetanî careke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Delê lê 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 sultanê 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 Masferoşê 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 perekanê Masferoşê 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 perekanê Peremane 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 li ser dikanê Peremane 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 li ser dikanê Ser dikana Eliyê Xanê Ser dikana Eliyê Xanê Ser dikana Eliyê Xanê Ser dikana Eliyê Xanê Mal barkirin çon zozana Kon barkirin çon zozana. Mal barkirin çon zozana Kon barkirin çon zozana. Dani nav lo rihana Dani nav lo rihana. Dani nav lo rihana Dani nav lo rihana. Derde dilim derde dilim Derde dilim Kurdistana. Derde dilim derde dilim Derde dilim Kurdistana. Çomelina çikomika Hatelina çikomika Çomhelina çikomika Hatelina çikomika Helin çeker sere süka Helin çeker sere süka. Helin çeker sere süka Helin çeker sere süka. Cemaskane zava büka Cemaskane zava büka. Cemaskane zava büka Cemaskane zava büka. Çon helina vantitia Hat helina vantitia Çon helina vantitia Hat helina vantitia Helin çeker sergüniya Helin çeker sergüniya Helin çeker sergüniya Helin çeker sergüniya Cemaskane vanzariya Cemaskane vanzariya Cemaskane vanzariya Cemaskane vanzariya Çon helina çük baraşe Hat helina çük baraşe Çon helina çük baraşe Hat helina çük baraşe Helin çeker ser kerbeşe Helin çeker ser kerbeşe Helin çeker ser kerbeşe Helin çeker ser kerbeşe Cemaskane dost kalaşe Cemaskane dost kalaşe Cemaskane dost kalaşe Cemaskane dost kalaşe.